سروکی انجمنا کوبانê ya ser Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriya ve Elî İbrahîm êrişê çekdarên Daişê li ser dergehê Sînorî yê Kobanê şermezar kir û bang li Tirkiya kir ku sînorê xwe di rêya çekdarên Daişê de asê bike. û ji aliyekî din ve Encumena Wezîrên Tirkiya ew nûçeya ku dibêje otomobîleka ku Daeş bi rêya Tirkiya re derbasî Kobanê kiriye û lûr teqandiye red kir û binerast bi nav kir. Elî İbrahîm serokê xwecehiya Kobanê ya Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriya ji arkêre ragihand ku ew êrişa li ser dergehê Sînorî yê Kobanê şermezar dike û bang li hikûmeta Tirkiya kir ku sînorê xwe di rêya çekdarên terorîstî re asê bike û nehelê ew êrişî Kobanê bike. Elî İbrahîm her wiha bang li tevgera Civata Demokratîk tevdem kir ku ew rê bide hêza Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriya ku derbasî Kobanê bibe û beşdarî di bergiriyê de bike. Serokê xwecehiya Kobanê ya Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriya her wiha bang li Tirkiya kir ku nebe korîdoreke aram ji bo derbasbûna Daişê ji Kobanê re û daxwaz ji hikûmeta Tirkiya kir û çareseriyekî ji penaberên Kobanê li ser sînorê wê mayîn asê re bike. Ji aliyekî din ve rêveberiya giştî ya Rojnamevaniyê li Encumena Wezîrên Tirkiya di daxuyaniyekî de ragihand ku ew otomobîla ne ji Tirkiya derbasî Kobanê bûye û ew nûçe nerast e. û ji ber ku hêzên ewlehî beşiyarî rewşê dişopînin. Partiya Demokrata Gelan HDP ji aliyê xwe ve ragihand ku ew êrişê li ser sînorê Tirkiya bûye ji wê derbasî Kobanê bûye. Ji aliyekî din ve rêxistina mafê mirovan ya ku çavdêriya sînorî di navbera Kobanê û Bakurê Kurdistanê de dike vîdyoyek belav kiriye û têde çekdarên Daişê dergehê Sînorî yê Murşid Pênar li aliyê Bakurê Kurdistanê guleyên tavêjin bajarê Kobanê wê rêxistinê da diyar kirin ku ew vîdyo di hundirê axa Tirkiyê de hatiye kişandin. Her yek ji YPG û PYD û kantona Kobanê ya PYD û hinek hevalbendê wê ragihandiye Tirkiya tawanbar dike ku rê li ber Daişê negirtiye ku axa wê ji bo êrişan bikar neyne. Lê her tem Tirkiya vê yekê bi tundî red dike.